پشتی هلبجارتن هفته حزیران 2015 استرکا کردان گشت بو و جاره یکی لپارلمنت ترکیه 8 کرسی به دست خستن. لیج میتینگا HDP شونده بمبین کل باجار و نافچین کردان تقیان هرما کردان بو قادا شر و علوزیه. شر کلان آنهات باجاران و جوان و شروان کردان لسر ناو خواه پاراسنا جوهری چک هلگرتن الهمبر دولته. ji 16 tîrmeha 2015 heta 20 Nîsana 2016 li 35 navçe û bajaran 69 caran qedexa çûn hatine hat îlan kirin û operasyonên leşkerî hatin destpêkirin. Di serî de li Amed, li Şirnex, navçewan li Farqîn, Sûr, Cizîr, Silopî, Nisêbîn û li Geverê ziyaneka pir mezin çêbû. Li gorî lêkolînan ji milyon û nîv zêdetir Kurd dibin bandora qedexe û şerdeman. اف پارچه همی هستی انسانی اف همی پارچه هستی اف هستی پشتوینه خود اف همی Giştî ji Cizîrê çend cenaze derketin? ne dur sivil aram toplam hemi 300 hab. Rêxistina navnetewî Amnesty International li ser navçeya Sûra Amedê raporeke amade kir. Li gorî raporê di şer û pevçûnan de li bajar û navçeyên Kurdan bi giştî 2306 kes hatine kuştin. 368 kes jî sivîlin. Ku di newan de 78 zarok hebûne. Hêja gotinê ku di rapora Amnestyê de tê gotin 500,000 kes ji ciyê xwe mecbûrê koçêbûne û malê wan hatine xerakirin. Navçeya Şirnexê Cizîrê bû sembola operasyon û qedexeyan. 79 rojan qedexe li wir dewam kir û 172 sivîl wir hatin kuştin. Qedexa li ser Şirnexê jî nêzî salek dewam kir û neha di şûna Şirnexê de kabilek pir mezin heye û ji 70,000 zêdetir kes bêmalman. Di nav salek de li bajar û navçeyên Kurdan gelek teqîn û êrişên bombeyî jî pêk hatin. Di nav 18 mehan de li Tirkiyeyê 26 êrişên bombeyî çêbûn ji aliyê rêxistinên Tak û Daişê. Piştî hewla kûdetayê zext û zorî ser siyaset û medya û civaka Kurdan jî zêde bû. Rewşa awarte hat îlankirin û parlamento bê erkatîştin. 6 mehin Tirkiye bi biryarên hikmê qanûnê de bi fermana serokkomar û lijneya wezîran tê birêvebirin. Bi biryarên taybet ên hikmê qanûnê de destan ser 49 şaredariyên DBP û 63 hevşaredarên Kurd bi tawanên ku piştgiriya rêxistina terorê kirine hatine girtin û qayyum tayinê ser 49 şaredariyan kirin. Dîsa hevserokên HDP Selahattin Demirtaş û Figen Yüksekdağ jî di nav de 12 parlamenterên HDP hatin girtin û di heqê gelek parlamentera de jî lêpirsîn hat vekirin. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.